Belê temaşevanê hêja me xeberê xwe temaşe kir, niha jî em ji beşa rojevê pêşberî we ne. Em ê di beşa rojevê de sernivîsa kovara Înzarê em ê biaxivin. Bi rastî kovara Înzarê di sernivîsa xwe de geleke tiştê balkêş û muhîm vehewandiye. Niha li ser xeta me ya telefonê alîkarê Serokê Giştî yê Îtihadul Ulemayê Muhterem Mela Beşîr Şîmşek heye em ê wî re biaxivin. Seydayê Ezîz hûn bi xêr hatin. Xwedê ji we razî be, Xwedê xêrê bide we înşallah. Em teşekur dikin, Xwedê ji we razî be. Seydayê Ezîz mijara me di derbarê wezîfeyên ferz û hewceyî yên ferd û camiyayên misliman in. Ji xwe kovara Înzarê jî di sernivîsa xwe ya vê mehê de ev mijar aniye rojevê. Di roja me ya îro de hûn çi tewsiye û şîretan li ferdên misliman û herî zêde jî li civanên ku bi çavê teblîxvantiyê li xwe dinihêrin dikin, kerem bikin. Belê. Xuda ji we razî be înşallah. Bi rastî wekî ku we jî kerem kir ferdê misliman ewil berî ku îslamê, exlaqê îslamî ji der û dorê xwe re, ji hevalê xwe re ji bo ku teblîx bike gereke ewil Mirov ji nefsa xwe dest pê bike ji qenciyê. Belê. Yanî ewil em gereka lazim dike ku ewil em hey ji xwe hebin. Ew tiştê ku em dixwazin bi bi dostê xwe bidin fêmkirin gereka em ewil ji nefsa xwe re bêjin. Lewra berî her tiştî heqê nefsa me li ser me ye. Eger ku em nefsa xwe îslah nekin, em nefsa xwe ji kêmayiya paqij nekin ji xwe ne mumkin e ku em karibin Feydekekî bidine kesekî dîtirê jî. Ji ber vî qasî ewil gereke em bibin ferdekî mislimanî ku Xuda jê razî ye. Bi çawa? Bi îbadet, bi teqwa, bi exlaqê qenc û bi temamê xusûsiyetê ku Xudayê Teala jê hez kirine. Gerek e ewil em di nefsa xwe de va tiştê hanêkê bi cî bikin. Belê. Îbadetê me gerek e xweşik bê, exlaqê me gerek e xweşik bê, zimanê me gerek e daîma qencî pê were xeberdan. Yanî bi ticareta xwe, bi cîrantiya xwe, bi temamê munasebetê xwe yê di nava insana de gerek e em ferdekî nimûne bin ji bo qenciyê. Ewil gerek e bi vî şeklî em xwe qenc bikin. Hîngiya ku em bibin nimûnekekî qenc, îce gava ku em xeber jî bidin, em insana dawetî bal qenciyê ve jî bikin, Xwedayê Teala wê wan xeberdanê me çêtir feydê bidê, bi wan xeberdana feydê bidê insanê dîtir jî. Belê. Ji ber wî qasî lazim e ewil em hey ji xwe hebin, em wezîfê me yî ku Rebbê me ji me dixwaze ka çi ne, ji xizmeta Îslamê, ji îbadetê ku Xuda ji me dixwaze, ji heyateke Îslamî gerek e em hey ji xwe hebin. Peyde jî gerek e em ji aîla xwe re jî bi vî şeklî bibin pêşîvan. Ji zarokê xwe re, ji ehlê mala xwe re, gerek e em wê îslama ku em dixwazin, gerek e em wan jî bidine fêmkirin. Gerek e em nava mala xwe îslamê tê de bi cî bikin. Yanî ewil gerek e bedena me îslam bê. Gerek e e'dayê me di warê îslam were xuyakirin. Û pey re jî gerek e di nava me mala me de jî, di nav zarokên me de jî, di nav ehlê me de jî gerek e Ew îslama ku em dixwazin teblîx bikin, însana dawetî balê ve bikin gereka dûr de jî hebê. Belê. Û gava ku me xwe hal kir, me xwe paqij kir, vêca em berê xwe bidin en nêzîkê xwe em dest pê bikin. Ku Xwedayê Teala dibêje ya, dibê we enzir eşîretekel eqrebîn. Di ayeta kerîmekî dîtirê de dîşe Xwedayê Teala dibê festeqim kema umirte we men tabe me'ek. Yanî tu ewil rast be û pey re jî ê ku tobe kirine û bûne heval bi te re di riya te de dimeşin, wana kê jî berê wan jî bide riya rast. Halî renga ku va ayeta jî dimeyzênin, ewil Xuda dibêje hûn xwe rast bikin, hûn xwe qenc bikin, hûn xwe paqij bikin, hûn xwe bêxin ferdekî salih û gava ji xwe înan bikin, bawer bikin gava ku em bi vî şeklî bin, em xeber nedin jî, Ew hal û me, ew exlaqê me, ew rabûn û rûniştina me yê xweşik wê teblîx bê ji însanê der û dorê me re. Belê. Hînga ku di nava mala me de. Exlaqê xweş hebin, zarokê me bi terbiye bin, pîrekê me bi îffet bin û ji cîrantiya xwe re qenc bin, nav însanê ku bi wan re dirabin û dirûn re kêliya nimûneyê qenc bin, evana teblîg e. Lê belê hînga ku em xweşbîr bikin, em weke ku daîma wezîfa me ku em Îslamê heme ji xwe re bêjin, Xwedayê Teala men'a me ji vê nakê dike. Dibê, Lime teqûlûne ma la tef'elûn? Yanî tiştê ku hûn nakin hûn çira ji xelqê re dibêjin? Yanî ne mana ku nebêjin, lê belê ewil hûn bikin. Xweda vê dixwaze. Dibê ewil hûn bi xwe bikin. Ew tiştê ku hûn dixwazin di nefsa xwe de hakim bikin. Nava mala xwe de hakim bikin. Hûn çi dixwazin Îslamê ku hûn dixwazin ji xelqê re pê xeber bidin, wê ewil ji nefsa xwe re bêjin, ji zarokê xwe re bêjin. Seydayê Ezîz. Hingî ku ev hebe, Hingî ku ewana kê hebe xelk me mey zênin wê bê wela filan kes însanekî dîndar e, însanekî mitteqî ye, însanekî salih e, însanekî bi edeb e. Hingî gava me ji xelkê re jî got ew xeberdan hênû wê tesîr bike li ser însana. Ji ber wî qasî lazim e ferdê misliman, ferdê dawetvan bi temamê heyata xwe îslamî bê. Zimanê wî gereke îslamî bê. Meyzandina wî gereke îslamî bê, eqîda wî gereke îslamî bê, exlaqê wî gereke îslamî bê. Yanî tiştê ku Xweda jê hez nake gereke di xwe de heta jê were peyda neke wana ke îzale bike. Yanî di tîcareta xwe de, di rabû rûniştina xwe de, di dirûstiya xwe de ji her awayî ve gereke ferdê misliman ewil hey ji xwe hebê. Gava ku em bi vî şeklî hey ji xwe nemînin em nikarin teblîx bikin. Em bêjin jî xelk ji me bawer nake. Ser wî qasî hînga ku mirov pêxemberê Xuda dimêzêne aleyhisselatu wesselam en exlaqê qenc ewil bi wî re bûn. Belê. Seydayê Ezîz bi rastî Seydayê Ezîz dema me bi rastî kurt e ez dixwazim vê jî ji we bipirsim ew viya ji hema we bi kurtayî bersiv bida ew ê baş ba. Di naveroka kovara Înzarê de dibêje ew kesê ku ferdê misliman ferdê cemaetkî Îşê ku kur lazim e baş bike bi nêvcî nehêle û ji xendî îş û karê xwe jî yanî tu îş qarişmişî îş û karê wekî dinê nebe. Yanî di derbarê vê mijarê de hûn çi dibêjin? Ê rast e, yanî hînga ku ferdekî dawetvan bê lazim e ji bo dawa xwe Eger ku dawa wî jê re bi qîmet bê, gerek e em wextê xwe yê bi qîmet ji bo wê dawê ewkî bike, derbas bike. Em malê xwe yê bi qîmet gerek e ji bo wê dawê feda bike û îşê ku jê tê xwestin ji bo xizmeta Îslamê lazim e li wî îşî xweşik xwedîtiyê bike. Îstiqrar bê pê re hebê daîmî gereke xizmetê xwe bikê. Ji xwe re bêjî bê em îşê min î muhim ji her tiştî muhimtir ev xizmetê ku hatine tewdîkirin bal min ve ew xizmet in gereke ez wanakî ewil xweşik bi cî bînim. Îce ji ber wî qasî lazim e ji bo xizmetê jî tiştê ku ji me tê xwestin em ewil hey ji wê nakê hebin li ser wan xizmeta Bi ehemiyet bisekinin. Eger ku Îslam ji me re şîrîn bê, Îslam ji me re bi qîmet bê ji bo ferdekî dawetvan, xizmeta ji bo wê Îslamê jî her xizmetê wê, piçûk dibin mezin dibin gereke ji me re bi qîmet werine dîtin. Em nebêjin di evanakê ne lazim e weya evanakê bê qîmet e. Nexêr, her gava ku ji bo riza Xuda tê avêtin bi qîmet e. Xusûsen birayên me gereke di vê manê de Xizmetê xwe îslamî muhim bibînin. Ji bo van xizmeta gereke xwe amade bikin. Zemanê xwe gereke xusûsen texsîs bikin ji bo van tiştê hanêkî qene ku ew xizmet pêş verin. Qene ku ew dengê heqiyê belav bê zûka bigihîje însana. Çimku îhtiyaciya temamê misilmana bi gotinê îslamê heye bi xizmeta îslamê ye. Lewra îslam heyata temamê însaniyetê ye. Ji ber wê nake ji bo vê hakimiyeta vê îslamê, ji bo xizmeta îslamê lazim e ferd di nav projeyê xwe de xizmeta îslamê bêxe projeya ewil. Ne ku gava îşê wî ya dunyewî xilas bû hemî hênûka zeman bimînê îce hênû rabê bê wela ez ê îşte vê xizmeta hakime ez ê teblîxê kim weya ez ê vê xebatê bikim. Bi vî qasî ferdê dawetvan gerek e dawa xwe mezin bibîne, dawa xwe bi qîmet bîne eger ku baweriyayê bi dawayê hebe ve her xizmet û xebatê ji bo wê dawê gerek e muhim bibîne û gerek e baş li ser bisekine. Û gereke emek bidiyê de ji bo vî tiştê hanê kê hingî dawe pêş ve diçin, hingî ew dengê heqiyê bela dibê. Belê Seyda Ezîz. Seyda Ezîz bi rastî merek kare gelekê li ser vê meselê biaxive. Dema me bi kurt e em ê vê qîm bikin. Mala we va be Xwedê ji we razî be ji ber ku dema xwe ji me re Xwedê ji we jî veqetand. razî be emantê Xweda be em silametê Sağ ol, em jî teşekur dikin. Belê temaşevanê hêja alîkarê Serokê Giştî yê Îttihadul Ulemayê Muhterem Mela Beşîr Şîmşek li ser xeta me telefonê bû. Di derbarê sernivîsa kovara Înzarê de axaftineke muhîm û balkêş me re parve kir. Xwedê ji wî razî be.